Eger ne dê ji ber kefîlên wan hête birîn. Ez kefîlê çara me dê 80 sadê ji moçê min hête birîn. Dîfrîn moyê çi mecbûr nîne. Eger hawlatiyekî emrê Xwedê kiribît weresê wî mecbûr nînin ewî qerzî bide. Hesaba van mirinê û seferê û nehatê li vêrê nîne. Ev hemî hesaba kirî ca kefîl dê teqrîben ew bîte mesûlê hindê. Ku yasa ji telîmata bilindtir e. Li gorey biryareka hikûmetê divêtin ta ku 21 meha heşt ew kesên pêşînên xanûberan silfên eqariyan wergirtîn pişkên salaneyên parê xwe vebigerîneve ji bo hikûmetê. Eger ne dê ji ber kefîlên wan hête birîn. Em dê pisyar keyn aya derencamên vê biryarê dê çi bin û çi harîkariyek digel van kesan dihête kirin. Bara bitiriya mamostaya ne ez tenê belkî bara bitiriya û em şên bêjin 70 sadê kefîlê gelek mirovan e. Ez xwe kefîlê çara me. Camêra ew kese mewcûd in. Gelek biraderê me kefîlê tindekan e ne li vêrê neyê çûyîna Ewropa. Bi rastî ev biryara hosaya bilez û ev mudê gelekê gelekê kêm dê arîşê civakî peyda ket. Tesewira min dê xek lê kevît. Ez kefîlê çara me dê 80 sadê ji moçê min nête birîn yanî 20 sadê ji wî moçey dê bo mêt eger hat û kefîlê efo evêt ez bûyme kefîlê wana parêt xwe nedan ne zivrandin bo xezînê. Ema ev vê gavê ez tê kişwa me eger hat û ev biraderêt ez bûme kefîlê wa parêt xwe neden îhtîmal ez qebîl nekem ez skalayê ser tomar kem. Yanî her karmendekî nêzîkî 30 milyona yê li dev hikmetê. Muqabil hikmetê jî em bêjin qerekê li dev hindek hewlatî heye. Fev hene esnabên ebet ya guncay bît. Ya rastî jî encamên xirab dê li dêv xwe hebin. Eger ev biryara henê pêdaçûnê tê de neken dê em bêjin dibîtin gelek kêşet xêzanî jî çêbin. Nek bes yê ji ber ku gelek kefîl em bêjin di wextê de yê dibûyne kefîl wextê barodox yê xweş nike ev ratibê wan hey ev mûçeyê hey dibît têra jiyara wan neketin û gel bihêne birîn û Bo em bêjin hikmetê biçe dê kêşet xêzanî çêbin, dê kêşet aborî çêbin. Tê silfet silfet eqarî dayne hewlatiya ne hema em bêjin berelayî dayne. Ev li gore yasayekê dayn. Yasa jimara 161 ya sala 1977 yanî yasayeke ku li hemî Iraqê kar pê tête kirin bi Herêma Kurdistanê jî ve. Ev yasaya di bendê hevdê de bi wazehî dibêjîtin eger hat û kesekî giyanê xwe ji dest da. Em behs li wan dikin ev kesê Silfêt eqarî wergirtî yanî bo xaniyê xwe yê wergirtî û piştî hingê emrê Xwedê kirbîte. Li goreyî yasayê, yasa dibêjin têviya rêveberiya temînê ku me li Duhokê jî ev rêveberiya heye, ew dê berpirsyaretiya em bêjin evî parê wergirtî piştî mirina mistefîdê piştî ev kesê emrê Xwedê dikevin. Û halet hebûyne me haletî bi rêve birîn û li Duhokê jî li Banka Eqarî ya Duhokê û em bêjin kojmê parey li ser bû emrê Xwedê kiribû. Û yê hatiye lêborînkirin û pare ji nehatine wergirtin. Ji ber ku ev hinê yasa ye. Belkî rêveberî bêjtin me telîmatê tên telîmat dê bêjtin em bêjin divê çi kefîlê wergirin lê divêtin em vê li ber çav wergirin ku yasa ji telîmata bilindtir e. Telîmatê bû me hatîn reqem nehe 21 6 2023. Yê bi me hatîn. Şiwan nagirît ev telîmata ew ê ratib hebît ser yanî silfeyê xisbîte ser maaşê xwe. Şiwan girît ew ê qistan salane didin. Bi nisbetî bo gunda pa çi esas û sened û tapu nîne kefîlê hey. Xilalî du heyva porê xwe neyînin dê ratibê kefîlî heyde heciz kirin 20 sedê. Ne mecal nîne. Dîfrîn mayê çi mecal nîne. 20 sedê mebleğê silfê. Pêşmerga min min gote te bû pêşmerga ew jî hisê bo hewelatiyê niket ken çunku teqrîben ji 2014 heta 2022 jî me qis jê newergirt hindî qis li ser bû û xerama jî me newergirt me têxiste ser moçê wan. Ew ê nehatî co ew dê tehemula vê mesuliyetê ket. Bi nisbetî belê dê kefîl tehemula vê ew ê diyê ketin. Monê lewa kefîlê danoy hesaba van mirinê û seferê û nehatê li vêrê nîne. Ev hemî hesaba kirî co kefîl dê teqrîben ew bîte mesulê hindê. Xwedê li dîfrîn mayê bes ez hez kem bihên muraciê bikin do herêk heqê xwe bizanît ku çi li ser e çi li ser nîne dê çawa det. Do tê bigihên ev telîmata çawa ne çunku gelek ev hemû ev 10 sala seredana me nekiriye. Tiştekî silfa xwe nizanin. Ku xerame heye nîne qistê wan çend in. Hejmareke def hew heye çend para li def xelkî heta nike? Teqrîben 290 milyar hêşta li def xelkî. û me bi xwe 480 milyar me yê dayîn.